Dem baş hezkiriyên sînemayê. Em niha li Sînehay Podcastê ne. Îro hinceta fîlma Manchester by the Sea em hindek basê kederê yanî xemgîniyê bikin. Ya ku bîra min de mayî ez di minîbuseke gund de rast xemgîniyê hatim. Minîbus qerebalix bû. Em li ser rêyeke çiyayî diçûn. Min pencereyê de zênda geliyeke kûr. Aliyekî me zinar bû, aliyê dî jî raz. Girên dûr, bayê tozî, rêyek dijwar. Dîmen diguherîn lê bêdengiya di minîbusê de nediguherî. Piştî bêdengiyek dirêj şofêrê minîbusê radyo vekir, bi dengekî nizm awaza stranekê hat. Min xem deryayeka kire Min xem deryayeka kire Ava wê ji rûn dikî sire Ava wê ji rûn dikî sire Ava wê ji rûn dikî sire. Dengê radyoyê wek gaziya jiyanên bêdeng bû, wek dengvedana êşên ku di nav dil de hatine veşartin bû. Ez bêjim vê podcastê jî ez wek vê radyoyê dibînim. Îro ez dixwazim li ser vê frekansê hindek behsa kederê bikim, yanî xemê. Lê belê bila ew destpêk bikin, di pêşerojê de ez ê gelek dirêj behsa vê mijarê bikim. Fîlmê ku li ser kederê herî zêde tê bîra min Manchester by the Sea ye. Ji ber ku ew fîlm kederê wek hestek demkî nîşan nade. Di vê fîlmê de keder barekî mayînde ye. Wekî barekî giran her dem ser pişta jiyanê. Karakterê fîlmê yê sereke Lee bi xeletî dibe sedema şevitandina mala xwe. Di vê agirî de zarokên xwe winda diket. Piştî vê êşê ji bajarê ku lê mezin bûyî derdikevît, hewl dide ji rabirdûya xwe du xwe ve bihêlît. Salan şûnda piştî mirina birayê xwe neçar dibît ku wegerît. Lê ew weger tenê ji bo cenazeyekî nîne. Bi jina xwe ya berê re bi rû bi rû dimînît, bi bîranînên xwe re jî rû bi rû dimînît û dîsa bi hesta sûcdariya ku salan e di hundirê wî de ye tenê dimînît. Di seranserê fîlmê de em fam dikin ku hindek êş bêçareser in. Mirov tenê fêr dibît ku bi van re bijît. Di fîlmê de ji hevoka herî bi hêz I can't beat it yanî ez neşêm vê êşê biborim û carînan Rastî tam jî ew e. Keder tiştek xelet nîne ku di jiyana rojane de vere havêtin. Ez vê wek parçeyek ji tevnê jiyanê dibînim. Mirovahî tenê kêfxweşî, coş û şadî nîne. Gerek mirov bizanît ku jiyan dembor e. Em kêm dimînin, em winda dikin, em bê çare dimînin. Qebûlkirina van hemiyan ji parçeyên jiyanê ne. Mesele ne ev e ku mirov ji xemgîniyê xilas bibîtin. Mesele ev e ku mirov fêr bibîtin ku xemgîniyê re yanî kederê re bijît. Mesela dema mirov rojekê ji kolaneke kevn a jiyana xwe derbas dibît, pencereyek, darek an jî bêhnek nas, mirov dibete salên berê. Hinek bîranîn keyfa mirov xweş diken, hindek jî mirov xemgîn diken. Ji ber ku êdî ew kesên berê li vir nînin. Rojên ku careke din tu nikarî lê vegerî têne ber çavên te. Deriyên ku careke din venebin têne li hemberên te. Keder tam li vê derê dest pê diket. Yanî dema ku bîranînên te tên bîra te. Keyfxweşiya te, hezkirina te, evîndariya te. Ji ber vê yekê keder ne dijminê jiyanê ye, ew şopa jiyanê ye. Keder, di vê kolana bîranînên me yên jiyanê de vihê ji me re dibêjîtin. Tu vê kolanê de bi rastî jiyayî. Te vê kolanê de bi rastî hez kir. Te vê kolanê de bi rastî girêdanek ava kir. Wekî di fîlma Manchester by the Sea de. Karakterê fîlmê yê sereke Lee di kolanekê de piştî gelek salan di jina xwe ya berê Randy re rast tê. Randy hewl dide biaxivît lê borînê dixwazît, dibêjte Lee, Bibore, ez gelek êşiya bûm, min tiştên giran gotine te, lê hêj tu dilê min de derneketî. Lee bêdeng dimînît, çavên xwe ji çavên vê direvînît, bi hêzek zehmetî hez ket rêya xwe veguherinît ca ku biçît. Lê Randy israr diketin ca ku biaxivît. Lê ca ku axaftin berdewam neketin di dawiyê de tenê vihê dibêjît, I can't beat it, yanî ez neşêm di vê êşê de serkevim. Ev sahne rûyê herî rastîn ê kederê tîne bîra min. Ji ber ku serdema cîhanê a nûjen yanî modern ça her dem ji me re dibêjît ku divê hûn bihêz bin. Dixwaze ku em êşên xwe paş de bihêlin. Dibêje ku her birîn dê baş bibin û dibêje her şîn dê xilas bît. Her vendahî jî gerek li paş bimînît. Lê hindek êş derbaz nabin. Hindek vendahî nayên bîrkirin. Mirov carinan baş nabît. Gorek min ya baş ew e ku mirov fêr bibît ku êşên xwe ra bijîtin. Dema ku mirov qebûl diketin ku jiyan neşêt her tiştî baş biket, wê demê barê jiyanê piçekê sivik dibît û heqîqet nêzîkê mirov dimînîtin. Ji ber ku keder ne tenê şopa vindakirinê ye, ew di heman demê de şopa vê evînê ye ku tu carekê bi rastî jiyayî, tu demekê rastî şad bûyî. Dîsa gorek min, tu çend kûr şad û keyfxweş jiyabî, tu ewqas dişê xemgîn bibî. Yanî kedera te hindî kûratiya şadî û keyfxweşiya te ye. Çiqas ku tu bi rastî jiyabî, kedera te jî ewqas rast e. Wê demê bi xatirê ve.